Bi rastî di derbarê van dibêje rewşa ku li Sûriyê îro têr derbas dibe ku piştî hilweşandina rejîma Esedê ku îro em li rasta qonaxekî neh de jiyan dikin. Ev qonaxa ku hêzên hetiş hatine ku carekê din miletê Sûrî îdî rasta metirsiyên nuh tê. Ew metirsiyên ku carekê din heger berê bi rejîmekî em bêjin netewperest û îro ji kare rejîmekî dînperest be yanî Bi yek rengê dîsa carekê din li ser miletê Sûriyê kiryarên xwe bînî yan jî bi yek rengî wek bêje wan rêve bibe. Bi rastî yana wekî miletê Sûriyê wekî jin bi taybet ez ê bêjim di vir de êdî carekê din gerek nema qebûl bibe. Yanî şoreşa Sûriyê ku rabû li ser ji bo gelek nirxan rabû. Ew nirxana hindek ji wan nirxên demokrasiyê bû, nirxên jiyana bi rûmet bû, nirxên pêkhatiya bûn ku Îtîraf bi pêkhatiyan bibe û her wiha jî pirsgirêka jin heye di hundirê Sûriyê de. Yanî ev bi xwe re ev xalana bûn ê sedemên ku ew qet şoreşa gelek salan berdewam kir. Ji bo Sûriyekî aram carek din jiyan bike û eger Sûrî berê xwe bide rewş yanî wek bê rewşekî aram bê avakirin hundirê Sûriyê de hindek pîvanên hene gerek pêk bê pêk bibin ji bo ku hevjiyanekî bi hundirê Sûriyê de çêbibe û Sûrî berê xwe bide Wek dibêje welatekî bibe welatekî cihê aramiyê û bêjin yanî wek dibêje cihê ev qas miletan di hundirê Sûriyê de. Di destpêkê de gerek berê xwe bide kongrekî berfireh, kongrekî ku hemû pêkhatên Sûrî bi jinên xwe, bi zilamên xwe, bi biçûk û mezinên xwe li ser asta cografya Sûrî gerek di hundirê vê Komcivîna berfireh de em bêjin navê bikin mutemerekî niştimanî bi kongrekî niştimanî çêbibe. Ew kongra niştimanî di hundirê wêna de wê lihevkirina pîvanan çêbe, pîvanê hevjiyanê. Yanî di wêna de wê bibe mînaka, gerek bibe mînaka em hevpeymanekî civakî ku miletê Sûrî piştî wêna herin berê xwe bidin nivîsandina distûrekî. Ew distûreya di hundirê wêna de wek bêje bi çi rengî Ew hevpeymana ku li hev karin, ew pîvanên ku li hev li hev bibe di hundirê Sûriyê de bibe wekî mînaka belgeyekî, ew belgeya ku jiyana miletê Sûrî bi hev re çawa wek bêje birêve bibe yê ji destpêkê de em bêjin pirsgirêka demokrasiyê, pirsgirêka em bêjin gerek nenavendî be, gerek dewletekê em bêjin di hundirê wêna de mafê jinan bê parastin, di hundirê wêna de mafê pêkhata pê bi bi taybetmendiya xwe dîrokî be, bi taybetmendiya xwe yî olî be, bi taybetmendiya xwe yî bêjin netewî be, evana hemî jî gerek bên parastin û di hundirê wêna de jî bi rengekî azad karibin xwe bidin pênasekirin. A din gî ez dibêjim ji bo jin ez ê wêna jî bêjim. Jin têrê nake ku tenê mafê wê bên parastin di hundirê destûrê de û bên nivîsandin. Jin gerek amade be di hemû em bêjin proseya siyasî de. Gerek di hemû aliya de, di aliyê mufewadata de be, çi di aliyê hikûmeta bê de be, di berlemanekê bê de be. Ji ber ku têrê nake ku ku distûrekê em nivîsîn. Divê em vê distûrê biparêzin jî ji bo pêşerojekî. Yanî ew distûra ya dîsa distûr dimîne belgeyekî ku piştî salekê û piştî du dibe bê guhertin. Lê belê parastina wêna jî hêza jin di hundirê hikûmeta bê de ye, hêza jin di hundirê berlemanê bê de ye. Yanî evana bi xwe re evana ne ê ku misogeriya mafê jin bikin di pêşerojê de û bi xwe re jî yanî dikarî vê pîvanê jî heta li ser pêkhata jî bike. Lê belê em bêjin pirsgirêka jin wekî beşekî herî mezin di hundirê civaka ne tenê Bakur Rojhilatê Sûriyê em bêjin bi giştî Sûrî bi giştî gerek çareserîkî giştî hebe. Ji ber ku kêşeya jin jî kêşeyekî di bingeha xwe de dişibe hevdû û wek hevdûyî jî û çareserî jî gerek Yanî bi rengekî yanî wek bêjî ji kokê de be. Yanî bi rastî mixabiniya me rojî tê dema ku em dibînin aliyekî meselen di di nefs di eynî wextê ku hat ji berê xwe da Şamê di nefsa wext de artêşên Sûriya Niştimanî bi bi serkêşiya Tirkiye û bi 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 wek bêjê ew jî berê xwe dan herêmên Şehbayê û Til Rifetê û carekê din miletê wê herêmê koçber kir û îro jî şerekî hovane li ser bendava Çirînê jî dike û berxwedaniyekî pir mezin jî bi rastî li bendavê dibe. Ev bi xwe re jî tê wê wateya ku çi qeysî yanî çi qeysî ew hikûmeta nihî hatî gelo rast e ku bi yek pîvanê li Sûriya dinere heta niha bêdengiyekî rasta em bêjin ma miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê, miletê Efrînê, miletê li herba li bendavê qey ne di hundirê Sûrî de yî yanî evana jî hîn bêhtir metirsiyê em bêjin bi taybet Bakur Rojhilatê Sûrî hîn xurttir dike. Ma gelo. Em ê bi çi rengî di hundirê Sûriyekî de Sûriyekî em bêjin Sûriyekî yek Sûrî em ê pê tê jiyan bikin heger heya niha tu dengê xwe hikûmeta nih nekiriye li ser kiryarên ku dibin hundirê Sûrî de û bi tersî wêna rojane têkilî hene bi dewleta Tirkiyê re û çûn û hatin hene û em bêjin serokwezîranê Tirkî derbasî Şamê bû û ê Sûrî jî wê hikûmeta nih jî dîsa ew jî derbasî û mixabin Di her di heman heta niha jî zêdî meh û hinekî derbas bûye. Heta niha ne ne çareserî heye û ne nîqaş bûye û ne jî yanî wek dibêje negihe nebûyî cihê ku pêşerojekî diyar bibe ji ji miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi taybet ji miletê Efrînê re. Îro miletê Efrînê ê ku di koçberiyê de jiyan dike wekî miletê din ê Sûrî ê ku Mafê vegerandina herêmên xwe distendin lê lê belê çima Bakur Rojhilat çima miletê Efrînê nikare vegere bi rengekî azad vegere cihê xwe çima Serêkaniyê nikare vegere malên xwe yanî evanan jî hemû cihê metirsiyan ji me re ji hemû jinan re ku îro gerek em heger em bixwazin di di Sûriyekî demokrat di bi nasnamekî niştimanî jiyan bikin gerek li ser van xala hemû bê sekinandin. Gerek helwestê Sûrî bi giştî derkevin beramberî van em bêjin van xalan çareserî ji wan re bên peydakirin. Heger miletê heger Sûrî bi xwe dibîne ku herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî gelek ji wan bengewazî jî hene ku ji bo ku wekî hêzê Qesedê parastinê bike yan jî berevaniyê di ber hemû aliyan de bike. Em jî dibêjin vêna heger wilo bijî piştevanî jî ji Qesedê re lazim e. Ji miletê Sûriyê hundirîn dijî û ser asta navnetewî jî bangewaziyê me hene ku îro gerek dengê xwe bikin ji bo van kiryarên ku li bendava Tişrînê dibin û ji bo vegera miletê Efrînê û banga min li miletê me yî jî ku em hîn bêhtir hêza xwe bêhtir xurt bikin, bêhtir xwe li dora rêveberiya xwe kom bikin. Ji ber ku hêviyek me hebe di manê de rêveberiya me ye, hebûna me wek jin e û her wiha jî hêzên Qesedeyê ku îro me diparêzin û pêşerojekî me wek bêjê xêz dikin.